Dema xweş be bînerên hêjayê û 22 kanûn 2020 ji rojan roja sêşemê ye bûyer û geşedanên herî sereke û balkêş ku li seranserî cîhanê ro dane em ê hewl bidin di 20 deqe nûçeyên cîhanê de ji we re pêşkêş bikin. Berî bînerên hêje li dijî vîrusa korona bi dîtina derziyê re dilê mirovahan bi awayeke giştî xweş bûbû êdî her kesê rojên bidawîbûna vîrusê dijmartin lê metirsiya ku pê nedihate fikirandin derketiye vîrusa korona li Îngilîstanê mutasyon derbas kir û 70% ji vîrusa korona hîn bi awayeke leztir belav dibe, bi dehan welatên peywendiyên xwe yên li gel Brîtanyayê dan rawestandin û çûn û hatin hatiye qedexekirin. Niha heman tirsa destpêka derketina vîrusê ya ku li Çînê derketî li nava Îngilîstanê xwe daye der. Her çiqasî pispor peyamên aramiyê didin lê lezbûna belavbûna vîrusê metirsiya heyî radixe ber çavan. Li Îngilîstanê metersiya li ser metersiyê derketiye. Di demeke ku li welat derziya li dijî vîrusa korona tê bikaranîn, agahiyeke metersîdar belav bû. Vîrusa korona mutasyon derbas kir. Piştî ku li Qraliyeta Yekbûyî vîrusa korona ya ku mutasyon derbas kir hate tesbîtkirin, bi dehan welatan seferên balefiran bi Brîtanyayê re betal kir. Heman kabûsa destpêkê ku li Wuhan ya Çînê derketî, niha li nava Îngilîstanê xwe daye der. Şêwermendê zanistê yê hikûmeta Îngilîz Patrick Vallance daxuyaniyek da û diyar kir ku şêwazeke nû ya vîrusa SARS Cov 2 jê beriya xwe gelekî zêdetir belav dibe derketiye. Hate ragihandin ku ev cûreyê nû yê vîrusê bûye sedem ku di meha kanûnê de gelek kes nexweş bikevin. Li gorî şêwermendê zanistê cûreyê vîrusê mutasyon derbas kiriye di nava meha îlûnê de li Londonê û bajarê Kantiyê li başûrê rojavayê welêt hatiye dîtin. Doktorê sereke yê Îngilîstanê Chris Whitty jî diyar kir ku ev cûreyê nû yê vîrusê hîn zû belav dibe. Chris Whitty anî ziman ku vîrusa koronayê ya nû di asteke bilind de kujer e, têkildarî bandora xwe ya li derziyê û tedawiyê hîn nehatiye tesbîtkirin, lê belê di vê mijarê de bi lezgînî kar tê kirin. I think what we're seeing from the data from ONS and other data is that we have probably reached near the limits or the limits. Ji London School of Hygiene and Tropical Medicine jî Profesor John Edmonds anî ziman ku ew gihana agahiyeke gelekî nebaş û wiha got, Hate dîtin ku ev vîrûs li gorî yê beriya xwe hîn bi berferehî belav dibe. Pisporên Yekîtiya Ewropayê jî îdîa kirin ku derziya li dijî vîrûsa koronayê hatiye amadekirin hîn jî bi bandor e. Wezîrê Tenduristiyê yê Almanyayê Jens Spahn ji qenala cemaweriyê ya Alman ZDF re axivî û got, Li gorî agahiyên me û yên pisporên rayedar yên Ewropî, vîrusa nû li ser derziyên hatine çêkirin tu bandoreke xwe nîne. Belê bînerên hêja cîhan di nava metirsiyeke nû de ye hîna vîrusa korona bi dawî nebûyî vê carê vîrusê rengê xwe guhert û tirseke zêde xistiye li nava cîhanê çavkaniyên vîrusa nû jî vê carê Îngilîstan ango Brîtanya ye. Êdî Îngilîstan bûye zelamê nexweş yê Ewropayê bi dehan welatên Ewropa, Amerîka û Asyayê seferên hatin û çûyina li Îngilîstanê daye rawestandin. Heta ev jî yek jî derbas bûye hinek welatan ne ji bo Îngilîstanê tenê ji bo tevahiya welatên sinûrê xwe yên hewayî, bejahî û deryayî girtin û xwe di hundir de kilît kirine. Belê Serokê Dewletên Yekbûyên Amerîkayê ya hatî hilbijartin Joe Biden ji bo baweriya bi derziya li dijî vîrusê bide avakirin li pêş çapemeniyê derzî bikar anî. Di demeke ku vîrusa korona mutasyon derbas kiriye û bileztir belav dibe de xebatên bikaranîna derziya li dijî vîrusê jî zêde bûne. Li Dewletên Yekbûyên Amerîka, Kanada û Rûsya ku derzîkirin lê didome, dema bikaranîna derziyê li Ewropayê jî diyar bû. 27 Kanûnê wê lêdana derziyê li Ewropayê dest pê bike. Lê tevî vê di demên dawiyê de li dijî derzîkirinê tewriyeke cuda ketiye rojevê. Serokên welat û navderên cîhanê ji bo qonaxek û qanekirina her kesê a bi derziyê li pêş kamereyan derzî bikar tînin. Herî dawî Serokê Amerîkayê ya hatî hilbijartin Joe Biden derzî bikar anî. Biden got, Tişteke ku jê were tirsîn tune ye. Roja Înê jî cîgirê Serokê Dewletên Yekbûyên Amerîkayê Mike Pence jî li pêşiya kamerê derzî bikar anîbû. Danîmarkayê ji ber hinceta vîrusa korona bi milyonan lawirên vîzon kuştibûn bi hinceta ku wê rê li ber qirêjiyeke mezin vekin vê carê wê ji bin axê derbixînin û bişewitînin. Li gorî daxuyaniya hikûmetê ji bo pêşîgirtina qirêjiya sala bê wê 4 milyon vîzonên hatibûn kuştin ji bin erdê werin derxistin. Tê gotin piştî îhtimala vîrus ji holê rabe wê di nava şeş mehan de ev tişt pêk were. Wê ev vîzonên kuştî piştre jî werin şewitandin. Di meha mijdarê de li nêzî bajarê Holstober û Karboy li du qadên leşker çal hatibûn kolandin û vîzon lê hatibûn veşartin. Danîmarkayê bi hinceta mutasyona korona di meha mijdarê de 15 milyon vîrus kuştibû. Niha jî ev vîzon ku werin derxistin wê werin şewitandin. Li gorî lêkolînên niha lawirên vîzon tekane lawirê ku vîrus dikare bi rêya wê derbasî mirovan bibe. Peymana nukleerî ya bi gavên Dewletên Yekbûyên Amerîka û Îranê hîn bêtir dikeve rewşeke nediyar. Dewletên ku mohra xwe danîne binê peymanê bang li Joe Biden kirin ku mohra xwe careke din li binê peymanê bi cih bike. Peymana nukleerî ku sala 2015 li Viyenayê hate îmzekirin, sala 2018 piştî ku Serokê Dewletên Yekbûyê Amerîkayê Donald Trump xwe jê vekişand, ketibû rewşeke metirsîdar. Ji ber ku rêveberiya Îranê salên dawî kapasîteya xwe ya yoranyom dewlemendkirî zêde kir, metirsiya li ser peymanê zêdetir bû. Wezîrên derve yên welatên Ewropayê Rûsya, Çîn û Îran doh li hev civiyan û dubare kirin ku ew dixwazin peyman bê rizgarkirin. Di civînê de îşaret bi projeya zêdekirina hejmara santrîvûjeyê hate kirin ku Îranê ji bo dewlemendkirina yoranyum dema dawî giranî daye ser û ji bo Îranê hate xwestin ku dest ji vê projeyê berde. Wezîrên welatên tevlî civînê bûn, bi awayekî giştî bang li serokê nû yê Dewletên Yekbûyî Amerîkayê Joe Biden kirin ku li peymanê vegere û soza xwe ya di vê mijarê de bi cih bîne. Wezîran destnîşan kirin ku ji bo projeyê gelekî girîng e ku Dewletên Yekbûyî Amerîkayê li peymanê vegere û Îran jî dakeve asta rêjeya yoranyum ya ku di sala 2015 de hatiye diyarkirin. Eger bi Îranê re peyman beriya meha Hizêranê neyê nûkirin, wê li bende biryara hikûmeta nû ya Tehranê bê sekinandin. Eger muxafezkar bi ser bikevin, hingî peymaneke mîna ya sala 2015 wê zehmet be. Piştî ku di dawiya meha Mijdarê de fîzîkvanê nukleerî yê naskirî Muhsin Fexrîzada di encama êrîşekê hate kuştin, muxafizkarên ku Îran berpirsiyar nîşan dan ragihandibûn ku wê bersiveke tund bidin. Yekîtiya Ewropayê têkildarê doza jehrkirina muxalîfê Qesra Kremlînê Aleksey Navalny ceza li rayedarên payebilind yên Rûsyayê yên nêzî Serokê Rûsyayê Vladimir Putin ferz kirin. Wezareta Karên Derve ya Rûsyayê balyozên Almanya, Swêd û Fransayê yên li Moskowayê li ser mijarê vexwend û bi wan re civiya. Rêkxistina qedexekirina çekên kîmawî piştrast kiribû ku wê madeyeke mîna jehra Novichok a ku di warê leşkerî de tê bikaranîn di xwîna muxalîfê Rûsî Aleksey Navalny de dîtiye. Ji ber wê gumanên girêdayî têkiliyên Rûsyayê di jehrkirina Aleksey Navalny de zêde bûn. Her wiha gelek aliyên navneteweyî banga zelalkirina vê mijarê dikin. Almanyayê jî da zanîn ku eger Rûsya ev mijar zelal nekir, ne pêkan e ku ferzkirina cezayan li ser Rûsyayê were paşguhkirin. Wezîrê Karên Derve ya Almanyayê Heiko Maas diyar kir ku ger Moskova agahdariyên girêdayî vê mijarê piştrast nekirin dê ceza li ser rayedarên Rûsyeyê werin ferzkirin. Artêşa Azerbaycanê ragihand ku li herêma Qerebax ya Çiyayê di encama şerê Rûdayê de 2802 kesan jiyana xwe ji dest dane. Wezareta Parastinê ya Qerebaxê di encamên şerê 27 Îlonê li herêma Qerebaxê dest pê kirî û dehê mijdarê bi peymana agirbestê bi dawî kiribû eşkere kir. Li herêmê ji Ermenî û Azerbaycanên sivîl jî di nav de zêdeyî 5000 kesan jiyana xwe ji dest dabû. Piştî peymana Rûsyê bi qasî 2000 leşker weke hêza aştiyê li herêmê erkdar kiribû. Beriya niha Azerbaycanê ev dane weke 2783 ragihandibû. Ev dane ji aliyê artêşê ve hate sererastkirin û hate gotin jimara giştî ya kesên ku jiyana xwe ji dest dayî 2802 kes in. Li aliyeke din li paytexta Ermenistan Êrîvanê xwepêşandanên li dijî peymana ku Serokwezîrê Ermenistanê Nikola Nikos Paşînyan îmza kiriye xwepêşandaneke girsê îro hate lidarxistin. Di xwepêşandanê de daxwaza îstifaya Nikol Paşînyan hate kirin. Piştî peymana aştiyê ya di navbera Mexrib û Îsraîlê de îro yekemîn rêwîtiya navbera welatan pêk hatiye. Di rêwîtiyê de şêwirmendê Serokê Amerîkayê Gerard Kushner tevî şandeyeke Îsraîl Amerîkayê cih girt. Piştî 12 rojan ji ragihandina peymana aştiyê di navbera Îsraîl û Mexribê de rêwîtiya Îsraîlê ya yekser ji Mexribê re dest pê kir. Beriya ku balefir bi rê bikeve Gerard Kushner axivî û wiha got, Mexrib û Îsraîl dixwazin xwe nêzî hev bikin. Serokê Amerîka Donald Trump hewl da siyaseteke cuda li Rojhilata Navîn bimeşîne. Serokê Amerîka Trump di dehê Kanûnê de ragihand ku Mexrib û Îsraîl peymana aştiyê pêk aniye û dê têkiliyên dîplomatîk û yên rêwîtiyên hewayî yên di navbera her du welatan de dest pê bikin. Bi wê yekê piştî Îmarat, Bahrên û Sûdanê, Mexrib bo welatê Ereban yê çaremîn ku îsal peymana aştiyê bi Îsraîlê re çêkiriye. Cîhan bi çek dibe û her roja derbas dibe nîşaneyên vê yekê hîn zêdetir xuya dike. Beriya niha me ragihandibû ku Yunanistan ji 2020 pênc qat zêdetir Budçe ji bo hêza parastinê veqetandiye, vê carê Japonya derketiye ser dîkê. Niha Japonya ji bo sîstema parastina welat budçeyeke bi qasî 52 milyar dolar diyar kiriye. Japonya plan dike ku li dijî hêza Çînê ya ku xwe pêş dixe, balafirên herî pêşketî û ji bo darayî jî keşteyên ku bikarin herêmeke dûr bikin hedef, dixwaze. Wezareta Parastinê ji bo meha Nîsanê bi qasî yek point yek bûçeya parastinê zêde kir û pereyê ku li artêşê were mezaxtin pênc point 34 trilyon ango 51 point heft milyar dolar e. Partiya Demokrat a Lîberal ku xwedî piraniya dengên di parlamentoyê de ne, tê pêşbînîkirin ku di pêşnûmeya bûçeyê de wê were erêkirin. Li kêleka vê Çîn plan dike 6.6% mezaxtina li leşkeran zêde bike. Ev jî daneya herî kêm ya 30 salên dawî li welat e. Li hemberî vê Japonya dixwaze mûşekên ku bikare Çîn, Korya Bakurî û herêmên din yê parzemîna Asya bike hedef bikire. Hilbijêra sereke Japonya balafir in û ji bo vê 40 milyar cuda kiriye. Ev yek jî piştî 30 salan e Tokyo dixwaze li bernameya balafiran vegere û heta 2030 ji bo vê 40 milyar dolar çavkanî veqetandiye. Her wiha dixwaze bi buhayê 628 milyon dolar şeş balafirên F-35 ji Dewletên Yekbûyî Amerîka bikire. Li paytexta Efxanistan Kabulê di encama teqînekê de pênc kesan jiyana xwe ji dest dan. Berdevkê polîsên Kabulê ragihand ku di saetên vê sibehê de li Kabulê û li nêzî navçeya Heft Emîn a polîsên navçeyê erebeyeke bombebarkirî hatiye teqandin. Di encama teqînê de pênc kesên ku di nava wan de sê bijîşk hebûn hatine kuştin û du kes jî birîndar bûn. Li gorî agahiyan heta niha ti alî ev teqîn negirtiye ser xwe. Di heman mehê de dîsa li Kabulê neh kes di encama teqînekê de jiyana xwe ji dest dabûn. Li Amerîka û Ewropa careke din çiyayên volkanîk ketine tevgerê volkanên ku pêk tên ji bala niştecihên herêmê digihişin û dumaneke zêde radibe asîmanan. Çiyayên şewatê yên Kilauea yên volkanên ku li eyaleta Hawaii ye ji 1983 ve dişewite. Her tim li çiya teqînên volkanîk pêk tên. Çavdêriyên volkanî yên Hawaii di daxuyaniyên dayî de ragihandin ku li herêma Helimawa ya çiyayê şewatê Kilauea teqîneke volkanîk pêk hatine. Piştî vê di aliyê bejahî û hewayî de tedbîr hatine zêdekirin. Li Îtalyayê jî çiyayê Etnayê Sîslî hatiye teqiyaye. Di teqîna volkanîk de bi sedan metre agir herikî. Li gorî rapora tevgera volkanî di şevekê de zêde bûye. Çiyayê Etna 3329 metre bilind e û di Ewropa de çiyayê herî bi tevger yê volkanîk e. Dapîra 153 zarokan û pandaya herî mezin ya Çînê Şîn Şîn di temenê xwe yê 38 saliyê de li Çînê mir. Şîn Şîn 1982 li baxçeyê Lawiran yê li eyaleta Sichuan a Çînê ji dayik bû. Ev pandaya herî temenê mezin ya li cîhanê bû. Li gorî temenê mirovahiyê û jiyana wan temenê wê 130 sal tê. Şîn Şîn di tevahiya temenê xwe de 36 zarokên xwe çêbû. Bi giştî xwediyê 153 neviyan e. Şîn Şîn ji ber nexweşiya lebetên xwe yên hundirîn mir. Belê bînerên hêja bûyer û geşadanê herî balkêş û serekên li seranserê cîhanê me hewl da di 20 deqe nûçeyên cîhanê de ji we re pêşkêş bikin. Em li vir bi dawî dikin û dibêjin heta roja pêşemê careke din werin pêşiya we bimînin di nava xêr û xweşiyê de her şad û bextewar bin.